Ez Cemîle me ji gundê Erûl im. Bi Xwedê vê salê ev sal heqa qehr bû û ev şerê dest pê kirî û gelekî em pê esirîn û Xwedê înşallah ev sala nû were înşallah bi xêr û xweşî bê û ev ê koçber hemû înşallah vegerina cihê xwe û ev şer ji nav me derkeve û em xêrxwaziya we dixwazin û em xêrhatina we dikin ser çava hat. Navê min Cîhan Hisên e, ez ji gundê Erûl im û xwedî sala 2019 a yanî em gelekî pê çûbû. Şehîdê me gelek hebûn û alem gelek koçber bû û hêviyê me ne sala 2020 de xweşî ser her kesî de werê û koçber jî vegerine malê xwe. Xwedî em di mala xwe de ne em bijin me sara bes yanî ev koçberê yanî di bin kona de zarokê me meselen kezeba gelek dayika îsal şewitî. Em hêvî dikin ev sala werê yanî kêf û xweşî bê û em xêrhatina we dikin û ser çava hatin. Ez Hisên im ji gundê Erûl im. Bi rastî jî ev sala 2019 saleke gelekî berxwedayîn tê de hate kirin, bes gelek êş û xem jî me kişandin tê de. Bi rastî jî gelek bajarê me jî ê ku ma gelekî yanî serfîraz kiribûn, serbest kiribûn û tê de jiyaneke azad û yanî bi rehetî aramî tê de hebû. Di vê salê de jî hin dewleta Tirk hemû hikûmetiya xwe ve û va çeteyan ve yanî gelê me ji va gundê aram ji va bajareke Serêkaniyê û Girê Spî derxistin. Di vir de gelekî nexweşî di vê sala 2019 de serî me. Yanî ev koçberî niha din kona de ne heta niha jî em bînin. Yanî tê rêxistinê navnetewî yê ku mafê mirova ku tê de çi dikin alîkariyê bar nakin. Her îmkaniya ku bara tê kirin ew jî rêveberiyê xwe ser a gor îmkanê xwe. Em jî hêviya me awa 2020 de jî yanî her kesek vegerê cihê xwe çareserîka çareserîk ji vê aliziya Sûrî re û Rojavayê Kurdistanê de jî yanî werê danîn ji bona bi rastî milet gelekî şerpizer bû di va di vê salê de. Em îro dibêjin em bînin koçberê me hemû di bin kona de ne bê bê yanî bê musaede ne kes alîkariyê bi wan re nake. Dewletê alemê dema ku bûyerek derekî çê dibe yanî haşa heta ser heywanekî bê jî dinya alem ser diaxivê behs dike ema em gelê Kurd tim û tim hatina yanî jibîrkirin di aliyê navnetewî de. Di vê dizê jî em dixwazin di sala 2020 de yekrêziya gelê Kurd pêk were de ji bo armancê gelê Kurd, armancê gelê di Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûrî de pêk were jî hêviya me ev e ku di vê sala pê de pêk were.